Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana ez îro ji we re hîkayekî bêjim ku heqîqeten dersekî pir xweşik tê de heye eger ji bo dinyayê eger ji bo axiretê. Û bi axlebî jî duayê ku em dikin em çi dua dikin niyeta ku em digirin em çi niyet digirin dersekî pir xweş tê de heye. Li zemanekî berê de li bajarekî waizekî li camiya mezin ku dibin camiya Ulu Camî li wê derê waizê wê derê waiza dide. Zemankî dirêj gure ba li wê derê waiza dide çiqa wextê waizî wî dixedin jî em paşê destê xwe li masa xwe dixe dibê şivan kar kir, şivan kar kir. Daîma wisa dibêje. Îcar rokî cemaetê yek jê dipirse piştî ku waiz dixedin dibê Seyda Xwedê ji te razî be welleh waizê te pir xweş in û tu pir jî tesîr li me dikî. Yalnız em viya miraq dikin tu piştî waiza dewam lê tu dibê kî şivan kar kir, şivan kar kir muheqeq tiştekî di vir de heye em dixwazin tu vî tiştî ji me re jî bêjî. Ka ev çi ye? Îca dibê ev waiz dibê wextê hê em li medresê feqî bûn me ji xwe re dixwend ê tevî feqî ê ana jî ê berê jî cil û bergê wan beylî ne mesela kum li serê wan e wisa cilê wan xwe ew kin. Îca dibê em bi rêkî da çûn çol bû ez û hevalê xwe dibê halî alî parê dûr dibê şivan kêlûr bû ku şivan çav me ket şivan jî texmîn kir ku em feqî ne ehlê ilmê ne li wê derê kanî hebû dibê şivan ji xwe re destmêja xwe girt û lêviya me sekînî ku em herin em pêşiya wî li mêj kin bi hev re. Dibê em çûn balê me selam dayê selam aleykum aleykum esselam selama me vegera me da rûniştandinê dibê di Tirkiyê wî de çi hebû da me û dibê ji mêşina xwe mêşinî wî jî hebûn şîr dot şîr jî da me ji me re îkram kir me ser kulavê xwe da rûniştandinê û dibê wele min destmêj girtiye min çav veketin min ê li mêj kirina ez sekînîm deka em ji xwe re bi cemaet li mêj kin bidin pêşiya me dibê yek ji me em bûn îmam û du heba jî me da dû wî me ji xwe re bi cemaet xweşik li mêj kir me tesbîh xwe kir ku li mêja me qediya dibê şivan got de werin her kes ji me em di qelbê xwe de duakî derbas bikin. Em duakî derbas bikin ka em çi duayê dikin. Dibê me dua di qelbê xwe de derbas kir û me destê xwe ser çavê xwe xist me got amîn. Ya dibê şivan got ka kî ji me çi dua kiriye em bêjin ji hev re. Dibê me got li memleketê me camîkî pir xweşik heye camiya mezin navê Ulu Camiyê. Ez dixwazim ku ez ji medresê mezûn bibim îcazeta xwe bisînim dîploma xwe bisînim ez li wê camiyê bim waiz ez dua min li cemaetê re waiza li wî rê bidim. Dibê şivan got baş e. Dibê ji hevalên pirsî got te çi xistiye qelbê xwe te çi dua kiriye dibê hevalê min jî got wela ji berê de kêfa min ji fetwaya re tê ku xelk tişkî bipirse ez fetwa bidim ez dixwazim li daîra fetwayê ku dibên fetwa daîresî ez jî bibim yekî fetwayê têkem qurula fetwayê li ser tişta em lêkolîn bikin araştırma bikin ku ez fetwa ez jî fetwa bidim. Dibê got baş e. Dibê îca me herdiya bi hev re me ji şivan pirsî me got gelo te çi dua kir? Dibê şivan got min got ya Rebbî ti û pêxemberê te Hezretî Muhammed Mistefa hûn ji min razî bin. Ez razîbûna we dixwazim, razîbûna te û pêxemberê te dixwazim û ez dixwazim ku ez rihê xwe li ser îmanê teslîm bikim û tu bi riza xwe min têkî ceneta. Divê wî jî wisa dua kir. Neyse em qaskê li balê man em ji hev qetiyan. Me medresa xwe dewam kir, me ilmê xwe xwend, me ilmê xwe qedan, me îcaze send. Dibê ez li vê camiyê bûm, ez bûm waiz. Hevalê min jî ew duaya ku dikir li wê fetwa daîresî dibê bû yê fetwayê. Îca dibê ez difikirim eva dua min qebûl bû û dua hevalê min jî qebûl bû. Her kes ji me em çûn ciyê xwe îca ez dibêm kî xwelî li serê me be. Binê şivan bû ku em ehlê ilmê bûn bi qandî şivan nizanbû em ji xwe re dua bikin. Me dinyayê xwest, şivan axiretê xwest, şivan hezkirina Resûlê Xweda û hezkirina Xweda xwest. Yanî o cennetê xwest dibê. Îca dibê piştî ku dua me qebûl bûye, muheqeq duaya şivan jî qebûl bûye dibê. Loma dibê ku ez paşê destê xwe li masê dixim, ez dibêm şivan kar kir, şivan kar kir. Îca gelî temaşevana em ji bo axiretê em xebat bikin. Em ji bo vê dinyayê xebatê dikin. Em ji bo axiretê jî xebatê bikin. Em dua xweş, duaya xweş em heqîqeten em ewilê ji xwe re îman bixwazin. Em cennetê bixwazin, em hezkirina Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bixwazin. Em viya jî baş bizanbin ku Xwedayê Teala duaya qebûl dike. Ema zemanî wî heye, hinkî dua heye wê gav qebûl dike, hinkî heye salkê din qebûl dike, hinkî dua jî heye dihêle axiretê. Dua çi ye? Dua yanî em zelîliya xwe qebûl dikin ku em evd in, ya Rebbî tu Rebbê me yî. Em ê ji te bixwazin, başqa ku em ji te nexwazin ka em ê ji kî bixwazin yanî. Îca çiqa pêxemberê ku hebûne dua kirine, çiqa weliyê zatê mezin ku hebûne dua kirine, alimê ku me jî me wandî em gihiştin wan, wan jî dua kiriye. Dua jî îbadetekî ye. Tenê îbadet li mêj nîne, rojî nîne, sedeqek meriv bide yekî nîne, dua jî şekilekî ji şekilê îbadetê ye yanî. Niha li vê dinyayê meriv diçe daîra qeymeqam, daîra walî, daîra beyleder reîsî, meriv dibê wele vî îşê min heye. Tê çi manê ku bi min nabe ku mezin tî, reîs tî, tu ji min re vî îşî bikî. A de îca duaya ku em ji Rebê Alemê re destê xwe ewa bilind dikin, ew jî duakî ye ku em dibên ya Rebî em ji te dixwazin. Îca Em bêjin kî Bismillahirrahmanirrahim Rabbena atîna fid dunya heseneten ve fîl axîretî heseneten ve qîna azabennar. Ya Rabbî tu li dinyayê başiyê qenciyê bidî me û tu li axîretê jî başiyê qenciyê û hezkirina xwe bidî me me têkî cennetê anê. Em di meha mubarek de ne. Em vê mehê bi xweşikayî derbas bikin. Ava 15 roj çû. Îşev ku em nemirin bi xêr em ê bêjin elwîda elwîda. Îca vê mehê gerçekten mehekî muazzem e ku tê de dua jî qebûl dibin, ku tê de îbadet jî qebûl dibin û îbadet yeka wî Xweda tenê zane ku bi çiqasî ye. Çunkî timamî Xêra meleketê ser milê me xêr û guna yaz dikin feqet mukafatê rojiyê evana yaz nakin. Xweda dibê ji bo min rojî girtiye, ji bo min tî maye, birçî maye bisin mukafatê wî ez ê bidime yanî. Îca rojê bi jimarin 15 ro va çû, ma 15 ro ma 14 ro wê bîne me 13, 12 vesaîre em bi îbadet derbas kin, em selewata bidin, mimkun mertebe ku em karibin em xêr û xêrata bidin. Xweda Teala wextê ku nû îslamiyet çêdibe ji Hezretî Resulullah re dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim ve enzîr eşîretekel eqrebîn. Ewil dibê merivê xwe yê nêz ji wan re bije wan bîne yanî wan bîne xelasiyê wan bîne ser îmanê. Îca eger ku di merivê me de heqîqeten feqîr, belengaz, deyndar hebin li gorî xwe em ji wan re alîkar bibin. Ku Xwedayê Teala jî di roja mehşerê de ji me re alîkar bibe. Em duaya şivan ji bîr nekin. Em dinya jî bixwazin, axiretê jî bixwazin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.